Hikûmeta Iraqê sê penaberên ji Rojavayê Kurdistanê ku çûbûne Bexdayê çar meh in li wir girtî bûn, hikûmetê yanî Bexdayê ew girtî radestî hikûmeta Sûriyê kirin. Serokê Rêxistina Canî Roj Reşîd Elî Can ji Rûdawê re got, Hikûmeta Iraqê Qehreman Eko Elî, Feysel Eko Elî û Elî Zekeriya Xelîl ku ev çar meh bûn li Bexdayê girtî bûn, teslîmê hikûmeta Sûriyê kirine. Reşîd Elî her wiha got, Hîn 33 penaberên ji Rojavayê Kurdistanê li Bexdayê girtî ne, tirs heye ku hikûmeta Iraqê wan jî radestî Şamê bike. Teqrîben 33 kes bûn. Duhînî sibehî sê kes ji wa keseka radestî rejîmê kirin, birin metara Bexdadê û teslîmî rejîma Sûriyê kirin. Bi rastî yanî me dixwest ku cîhatên me'nî wek Wezareta Navxwe ya Bexdadê, wek UN tedaxulê di vê mewdû'ê de bikin seba em terhîla van kesa yan tesfîra wa bo Sûriyê rawestînin. Lê belam heta niha Ti cihata tedaxul tê de nekiriye bi rastî. Ev kesek niha 33 kes di zîndanê de ne ew jî muheded in ku ew jî radestî rejîmê bikin. Dawa me ew e ku em hêvî dikin ji cihatên me'nî li Kurdistanê jî û li Bexdadê jî ku tedaxulê tê de bikin. Jiyana van insana di xeterê de ye. Nabên kesekê ku ji welatê xwe der bi der bûne bi sebaretî herbê careke dî wan radestî wê rejîmê bikin. Ev dijî muwasîqê navdewletî ye. Dijî muahedetê navdewletî ye, dijî mafê mirova ye. Yanî ev her sê kesekê ku radestî rejîmê kirin, jinê wan û zarokê wan mane li Bexdadê, hiştine li vê derê û zilamê wan terhîl kirin. Ev e nakeve di warê mirovî û warê însanî de. Em hêvîdar in jîhatên me'nî bikevine di ser xetê û tiştekî va her sê kesa re bikin. Ev sê kesekê duh tesfîr kirine Elî Zekeriya Xelîl, Qehreman Eko Xelîl, Feysel Eko Xelîl ev duhînî teslîmî rejîmê kirin û em nizanin mesîrê wa çi ye û ev mesîrê 33 kesekî ku niha li Bexdadê mesîrê wa dê bê çi. Yek ji wan girtiyan Mihemed Remezan e ku hevjîna wî ji Duhokê ye û ji bo serdana apê hevjîna xwe bike çûye Bexdayê. Di adara îsal de li piştî ku gihîştiye Bexdayê bi rojekê hêzên emnî yên Iraqî ew girtine û avêtine zindanê heta niha jî girtiye. Bavê Mihemed ji Rûdawê re got niha hikûmeta Iraqê dibêje ew ê kurê wî radestî hikûmeta Sûriyê bike û ditirse ku eger kurê wî ji bo hikûmeta Sûriyê were radestkirin tiştekî xirab were serê wî ji ber wê yekê jî dixwaze kurê wî radest nekin wî vegerînin Hewlêrê. Peyamnêrê me Eyûb Nesrî çû kampa Domîz bi dayika Mihemed re axifî binêrin ka daxwaza wê dayikê ji bo kurê wî çi ye. Belê ez li kempa Domîz im. Diyar e ku kesek ji xelkê vê kempê ku penaberên Rojavayê Kurdistanê tê de ne bi navê Mihemed Remezan berî meha Remezanê weke malbat hat bijin çûye karekî li Bexda û li wêrê hatiye girtin. Heta nûke jî weke ew ew dîvçûnê dikin hêşta nedîtiye û metirsiya wir ser hindê heye ku radestî hikûmeta Sûriya bikin. Dayika wî Henîfe Husên li def min e bila ew behs ketin. Xalet eger tu kerem bike vêrê behsa kurê xwe bikey ka kurê te ji kengî were girtiye, hin çi dizanin, hin çi cara çûyne balê, çi me'lûmatê wî hene? Kurê min em bi xwe dizanin riya Bexda em nikarin herin, em kurd in û ne nas dikin. Em hatin roja em hatin em hatine Kurdistanê. Bes pîreka wî na Iraqî ye, pîreka wî na lê xist got mamê min li wir nexweş e, dê bê serîkî bidî mamê min. Rabû da pay pîreka xwe lê xistin çû du roj ma roja sisiya got mudahame hatiye. Sûriya tev peya kirin wî na jî wana re biriye ne sûc û ne sebeb. Ev çar mehê kurê min girtî ne sûc û ne sebeb kurê min nexweş e. Ava li vê derê cihê hesabê jî xwe dialicand kurê min nexweş e. Wa li wir jî nexweş e. Em dikin nakin bernadin. Yanî ev xwe jî nexweş bû berî biçe. Nexweş e ne nexweş e wilo wek wek esaba nefsî pê re heye. Û ji ku li vê derê ji xwe re dibe. Heta nûke çi jê zaniye li kîrê ye? Heta niha me nas kir ku gotiye li ya li Zeyûna. Zeyûna. Melûmatê wî çawa we zan? Kesekî çûye wê rê? Ayî cara bûn ha berî şendekî bavî na derket çû Hewlêr. Çû Hewlêr ji wê derê goya bo nas nakim. Hema cîkî ka ji min re bêjin kurê min li kur e ez ê herim. Rabû da pey kurê xwe çûye wir. Çûye wir jî dibê ez winda bûme, dibê ez nas nakim kesî. Heta nûke babê wî kurê xwe dîtiye? Dît, got min dît, got min dîtiye bes dibê ez ne wê. Nebû ka ser çi girtiye sûcê wî çi bû? Gotî welleh ne ser tiştî bes got gotî hema Sûrî bê yanî ji bo ser îqama yanî ji bo îqame wilo îqame xalifandî wekî dê ne ti tiştekî ne vir de û ne wir de û kurê min mezlûm mezlûm yanî mezlûm ne sûc û ne sebeb ne sûc û ne sebeb însankî sûc bê sûc û sebeb nava cihê de wî rakin bibin Ew jî divê zima me ecêb mayî ya dê divê li vî welatê xerîb ne kesî nas kin, ne kes min nas kin. Ez divê we ji bo çi me aniye vê derê, min çi kiriye? Ona bijin dê çi lê ken yanî? Îca em divê yanî em ditirsin wîna divê danîne ebad yanî Sûrî. Îca wê çilo kurê min bibin Sûrî? Bera kurê min berdin, bera bînin vê derê Kurdistanê. Em tiştekî naxwazin. Ez rica ji we dikim serok dikim. Ez rica ji we dikim bes kurê min berdin. Û eger teslîmî Sûriya bikin tuhmeka wî heye li wê derê? Walla ma Sûriya em nikarin. Hema bê ez te re bêjim tu zanî em nikarin Sûriya. Sûrî wê derê nîzam e û jêr jî. Taleba we çi ye daxwaza? Taleba min daxwaza min bes ez dixwazim kurê min berdin û kurê min bê vê derê nav kuvletê xwe mala xwe ti tiştî jî naxwazim ti tiştî ebeden bes vê tenê dixwazim kurê min nexweş e. Di zarokê wî ne û pîreka yê Iraqî ye ne sûc û ne sebeb yanî wir. Zarokê wî çi emr in? Xwedê yek jê sê sal yek jê du salî. Gelek memnûn daye. Gelek memnûn daye. Qurban ez jî ji we memnûn im. Ez ricayê ji we dikim, ricayê ji Serok Mesûd dikim, ricayê ji Serok ji Serok dikim, ricayê ji Kurdistanê tevî dikim. Bes kurê min berdin, bi halê kurê min de hûn birevin. Ez qurbana kurê xwe. Gelek memnûn, gelek memnûn. Belê ew dayika Mihemed bû, dayika Mihemed Remezan bû ku wekî wê wê gotî ku wan zanyarî hene ku eger heye radestî hikûmeta Sûriyê bikin û eger radestî hikûmeta Sûriyê kir wî demî pirsgirêk dê mastir hev mastir lê hêtin. Lewma daxwaz dike ku her çi rêka hebîtin ku kurê wê careka dî bi zivirî de be. Lîwa Xalid Mihanne, berdevkê Wezareta Navxwe ya Iraqê ji Bexdayê li gel min e. Birêz Lîwa Xalid bi xêr hatî. Niha me vîdeoya dayikekê derxist, kurê wê li Iraqê hatiye girtin, li Bexdayê yanî hatiye girtin û ditirsê kurê wê teslîmî Sûriyê bikin. Û heta niha hinek kes teslîmî Sûriyê kirine. Hûn kê teslîmî Sûriyê dikin yên ku hûn digirin welatiyên Sûrî? Belê, ji bo zelalkirina mijarê madeyek di Sûra Iraqê de heye, rê nade ku du yasa di dewletekê de hebin, yasayeke federal heye derbarê regeznameya Iraqî û û derbarê derbarê îqame û vîzeyan. Dema ku kesin bêne girtin bi taybetî kesên ku îqameya Kurdistanê bi wan re heye yan wê bên dûrxistin bo Kurdistanê yan jî wê bêne veguhestin cihê ku ew jê ye. Tevî wê yekê ku ev xwişk eger pêwîst be bê vegerandin bo herêmê wê vegere Herêma Kurdistanê. Alî jî yê Iraqî ye ew dikare dema ew dibêje ku ew hatiye xwestin û hatiye girtin ji derbarê serpêçiyekê ew dikare wîna regeznameya Iraqî bide li gorî Iraqê ew ê ku diya wî Iraqî be dikare regeznameya Iraqî werbigire. Ew kesê ku dayika wî Iraqî be û belgeyên xwe pêşkêş bike ji bo ku regeznameya Iraqî Niha çend kesên Sûrî li cem we girtîne? Ez hejmaran nizanim bi rastî ji min nehatiye xwestin ku ez Bizanim hejmar çend e lê çi kesê ku bê girtin û helwesteke yasayî derbarê wî hebe û piştre daxwaz nasnameyê îqameyê jê bê kirin û nikaribe pêşkêş bike êdî wê bê veguhestin welatê ku ew jê heye Yan jî eger ji herêmê hatibe wê bê şandin bo herêmê. Yanî ev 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 girîng e, ev gotina te girîng e ji bo ji ber ku gelek li vê derê çûne Iraqê, çûne Bexdayê yanî îqama wan e vê derê hebûye, forma wan e UN hebûye, li wê derê hatine girtin, ditirsin. Iraq wan teslîmî hikûmeta Sûriyê bike ji ber ku gelek ji wan jiyana wan dibêjin eger em vegerin wê bikeve xeterê lê tu dibêjî kesên ku îqameya wan ya Kurdistanê hebe ew ji bo Kurdistanê têne vegerandin. Ev girîng e ev bersiva. Belê, ez vê yekê tekez dikim. We kesek bi zorê venegerandiye Sûrî yan jî neşandiye Sûrî, dîport nekiriye. Ew kesê ku heye eger ew naxwaze vegere Herêma Kurdistanê tê şandin bo welatê xwe yê ku lê Sûriye be yan çi welatê din be ji çi welatî be eger îqameya wî tune be tê şandin welatê wî lê ew kesê ku ji Kurdistanê hatibe û ew bixwaze vegere Kurdistanê êdî tê vegerandin bo Herêma Baş e birêz Lîwa Xalid gelek kes ji Sûriyê bi qaçaxî dixwestin derbasî vî alî bibin. Li Mûsilê girtî ne. Ne kes heye biçe ziyareta wan, ne dikarin herin ziyareta wan, ne parêzer muhamî wan hene. Yanî hejmareke mezin li wê derê xelkê Sûriyê ne girtî ne. Haya we ji wan heye çarenivîsa wan dibe çi? Derbarê kesên ku sînor derbas kirine, berî niha me behsa wan kesan dikir ku îqame li cem wan heye di dest wan de hene, îqameya Herêma Kurdistanê bi wan re hebe, lê derbarê wan kesên ku têne girtin û sînor derbas dikin, ew derbas Bûneke neyasayî di rêya sînor re heye, êdî ev serpêçiyeke, binpêkariyeke yasayî ye û madeyeke yasayî heye û sizayê dide wan kesên ku sînor derbas dikin. Êdî helbet ev kes wê bêne dersînorkirin û dîportkirin û wê bêne şandin bo welatê wan. Ne pêkan e ku neyên dersînorkirin, eger wiha nebe êdî wê yasa neba û ew pirsên îqameyan her kesek sînor derbas bike û bi awayekî yasayî ev tişt bê naskirin êdî ev yasayeke ser asta hemû welatên cîhanê dibe rêkarên yasayî têne Hûn li wan vedigerînin Sûriyê yanî ew ê ku we li ser sînor girtine? Belê ewên ku sînor derbas kirine rêkarên yasayî di derheqê wan de li gorî yasaya sizayan a Iraqê ew a derbarê derbasbûna sînor bi awayekî neyasayî û derbaskirina sînor bi vî awayî rêkara dawî ew e ku wan dîportî welatê wan dikin. Lîwa Xalid Muhanna Berdevkê Wezareta Navxwe ya Iraqê ji Bexdayê mîvanê min bûyî.